د سێرۆژên destpêka operasyona kontrolkirina Mosul da NRT weke take Kanala Ehliyê Bêlan Rûmala beref pêşçûn û êrişên hêzên pêşmerge kir. Roja bîstê Meyê çendem jimêrekan piştî wê yekê Wezareta Pêşmerge destxweşî li NRT kirî ji bo veguhastina bûyeran bi bê cudahî di berokên şer da. Lê di biryarekê de bi navê Wezaretê ve Rûmala tîmên NRT di berokên şerê Mosul da hat qedeğekirin. NRT weke take Kanala Ehliyê Bêlan li Herêma Kurdistanê rêgirî û berbes li hember Rûmal û karên medyayên wê tên danan. دەم بەرجیدا مەدیان حەزب و تەنانەت میدیان دەستگێن سێخورێن وڵاتên ئەقلیم نەک هەر بە ئازادانە کار دکەن بەلکو ji balda saladdarên herêmê jî ve hevkariya wan tê kirin. Ev yekem car nîne bi navê damezrawên fermên hikûmetê ve sinûrê karkirina NRT tên bertesikkirin û her care û bi hecetekê rêgirî ji karkirinê ji NRT tê kirin. Lê heceta vê carê ew e ku daxuyanî û gotinên du mêhvanan bi dilên wan nebûne di bernameyekê NRT de. Qedeğekirina Rûmalên NRT di demekî de Kanalê Cezîreyê Qeterî li operasyonên Mosul da di nûçe û raportên xwe de bi vî awayî behsa bûyeran diket. Bo nimûne, dibêje di dema kontrolkirina çend gundekên derdûra başîk bi dehan pêşmerge hatine kuştin û birîndar bon. Her wesa deyekê din di nûçeyên xwe da dibêje Lîwa Mustafa Koranî cêgirê fermandeyê hêzên Helgort li mîhwerê başîk hate kuştin. Tîmên Cezîre û peyamnerên wan ku bi azadane li Hewlêrê du hogdên û diçin û kar dikin. Nûçeganên wan د پخشê zîndiyê xwe de li mîhwerê başî ve di dema tenê sê xulekan da behs ji wê yekê diket ku bi dehan trompênên li hewarçûnê dîtine bi gotina wî kuştin û birîndarên pêşmerge ve guhastine. Li ev gotine di dema van sê xulekan da hev caran dubare kir. Zêdebarî wê yekê jî Kanalê Cezîre ku Daeş bi dewleta Îslamî bi nav dike hindek navendên akademî û alî jî di wê bawerê de ne bi aşkira alîgiriya Daeş dike. Lê li Herêma Kurdistanê rêpê dête dan ji bo veguhastina operasyonên Mosul lê NRT tê qedeğekirin. Ji bilî Kanalê Cezîre kanalê televizyonên de saladarên partî berdam di mîhwerên pêşmerge ve bi awayekê Rûmala rûpirobûnên pêşmerge dikin û agihî û nepeniyên serbazî bi awayekê rastexwe û nerastexwe eşkera dikin ku beşeka zora wan xizmet bi Daeş dikin û bûne metirsiyên rastexwe li ser jiyana pêşmerge. Di tazetirîn pêşhat jî de di Rûmala êrişeka Daeş ji bo ser Kirkûk ek ji wan kanalan bangewaziya çekdarên Daeş bi evkarîkirinê ji bal xelkî ve belav diket. Zêdebarê wan û ji bilî karkirin û Rûmala pîşeyane û bêlayane xaleka dina cudahiya NRT digel wan ew e ku tu bi nemala û hizbek yan kur û birazayek bi nemalayekê ji piştvenîne û li ser daxuyaniya mêhvanekî tê sizadan. Lê Wezareta Pêşmerge û partî li hember Cezîre da ku tinê mebesta wê Daeş weke serkeftî pêşan bide û agehiyan derbarê zirarên pêşmerge belav dike. Her wesa Kanalê de saladarên partî ku beşek ji agehiyên wan rastexwe û nerastexwe diçe xizmet Daeş ve bêdengin û tu karvedaneka wan nîne. Rêgirî ji NRT di nû nînin salekê berê neho di meha dehê de dema krîzên serokatiya Herêmê û îçaxî û niha jî ku mîdyan îtilata Îranê û mîta Tirkiye bi azadane li Herêmê de kar dikirin û nivîsîngeh li Hewlêra paytexta Herêmê de hebû. NRT nivîsîngehê wê li Hewlêrê û duhok ji bo dema çend mehekan hatin daxistin.